Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Guhdarê têja silav li hewa bin. Di zincîra serhatiya pêxemberê Xwedê de vê carê bi anahiya Xwedê dê ji behsê pêxemberekî dest pê keyn ku çi ji serhatiya wî nehatiye zanîn û bi duristî jî nehatiye zanîn kanê ew kî bû û li kî ve jiya bû. Ev pêxemberê he yê ku navê wî yan leqebê wî du cara bi tenê di Quranê de hatî, dibêjinê Zulkifl. Zulkifl nav e û belkî leqeb bit jî yê pêxemberekî ji pêxemberêt Xwedê yê ku me çi zanîn li dûr cih û jiyana wî neheyn, ji ber ku ne di Quranê û ne di Sunnetê de ev çenda he nehatiye. Lew danûstandin li dûr wî di navbera zanayê tefsîrê û dîrokê de jêk cuda bûyne. Heta hindeka gotiye ew pêxember nebû, belê zelamekê çak bû, Belê hatina navê wî du cara e di Quranê de û her du cara jî e di nav navê di pêxembera de belkî hindê bigehînitin ku ew êkê ji pêxembera bû û belkî ew nebî bit ne resûl û bo çi mileta nehat bite hinartin lew wî çi serhatiyê di wisa e digel miletê xwe nebûyne. Me got Du cara behsê Zulkiflî di Quranê de hatiye. Cara yekê di sûreta El-Enbiya de demê Xwedê dibêjit We Îsmaîle we Îdrîse we Zelkiflî kullun mine-sabirîn. Û cara duyê di sûreta Sad de demê Xwedê dibêjit Wezkur Îsmaîle wel-Yese'e we Zelkiflî we kullun minel-exyar. Û ev her du ayete çi zanîna di derheqa wî de nadene me. Di kitêbê hedîsa jî de yê di berdest çi hedîs yê di ku seneda wan durist nehatîne behsê vî pêxemberî biken. Û di kîtabê îsraîliya jî de yê di berdest çi behsê wî nehatiye. Lewa her gotineka dîrokzan di derheqa wî de bêjin wan çi delîlê di bin birr li ser nînin. Demê me serhatiya Eyûb pêxemberî silav lê bin vegêray berî nike, me gotibû hindek zanayê ti dîrokê dibêjin, demê Eyûb keftiye ber mirinê, wî şîret li kurekê xwe kir û ew li cihê xwe dana û ew jî pêxember bû û navê wî Humel bû û hindek dibêjin navê wî Bişr bû, belê nasnavê wî Zulkifl bû. Belê wekî me gotî van gotina çi delîl li ser nînin. Ev jî gotine ye ku Zulkifl gotineka erebî ye, manaya wê ew e yê kefaleta xelkî biket. Kefaleta wan bi çi? Em nizanîn. Belê madem Xwedê bi vî nasnavî behsê wî kiriye, misoger ew dê nîşana qencî û camêriya wî bit. Yanî ewî kefalet, kefaleta xelkî e dikir ku qenciyê nîşa wan bidet û bi wan bidete kirin û pêş wan jî ve biket. Kanê çawa Eyûbî pêş hevrika ve kefareta sîn da ti da wekî me e di ser hatiya wî de vegeray. Û demê Xwedê e dibêjit we Îsmaîle we Îdrîse we Zelkiflî kullun mine sabirîn Yanî Îsmaîl û Îdrîs û Zulkifl hemî ji wan bûn yê di sebir kêşayîn, belkî ev e nîşana hindê bit ku wî di jiyana xwe de sebr û tehemuleka zêde kiriye. Lew Xwedê medhit wî ev bi vî saloxetî kiriye. Û hindek zanayê di dîrokê dibêjin ew kurê Eyûbî bû û li welatê Şamê jiya bû û demê ew mirî emrê wî 75 sal bûn. Û hindek dibêjin Zulkifl her El-Yese'e ew ê navê wî di Quranê de hatî. Belê ayeta sûreta Sad wan wek du mirovê di jêk cuda tijmêrit, demê dibêjit, Wezkur Îsmaîle wel-Yese'e we Zelkiflî we kullun minel-exyar. Û Xwedê çêtir dizanit. Guhdarê têja, ev e Zulkifl bû. Piştî wî dê dest bi ser hatiya pêxemberekê dîtirê ji pêxemberêt Xwedê kehîn yêt ku behsê wî. Pitir ji carekê di Quranê de hatî, ew jî Yûnisê kurê Metta ye, silav lê bin. Guhdarê têja. Li Mekehê demê pêxember silav lê bin e di halekê berteng de dijiya, ji ber wê nexweşiya miletê wî yê kafir digehandê, Xwedayê mezin ferman li wî kir ku ew sebrê bikêşit û wê neketiya Xwedanê nehingî kirî. Ayet dibêjit, Fasbir lihukmi rabbike ve la tekun kesahibil hut iz nada ve huve mekzum lewla en tedarakehu ni'metun min rabbihi lenubize bil erai ve huve mezmum fectebahu rabbuhu fecealehu mine's-salihin. Yanî tu ey pêxember bêhna xwe li ser wî hukmî fireh bike yê Xwedayê te diketin ku li dîf wan berdet û serkeftina te paş têxit. Û tu it lezê û kerbê de wekî Xwedanê nehingî nebe. Demê ew yê tijî kerb wî gazî Xwedayê xwe kirî ku lezêt ezabdana miletê wî de biket. Eger qenciyek ji Xwedayê wî ip wî re negiheştiba ku berê wî daye tobekirinê, ew da ji zikê nehingî ête havêtin bo erdekê vala yê ew lê bimirit. Û wî ew kar kir yê lome sera lê bête kirin. Îna Xwedayê wî ew bo pêxemberîniyê hilbijart û ew kire ji wan çaka yêt niyet û gotin û kiryarêt wan di çak. Ev yekemîn îşaret bo Quranê daye Xudanê nehingî, bêyî navê wî bi aşkerayî bînet. Bo hindê da sebra pêxemberî silav lê bin bêt û ji wî halê nexweş yê ew li Mekehê tê de bên teng nebit û lezê li ezabdana miletê xwe neket û ji vê îşareta kurt Ew hîkmeta mezin ya di pişt înana vê serhatiyê re hey bo me aşkera dibit. Piştî vê îşaretê careka dî Quran û di wê sûretê de ewa bi navê sûreta Yûnis hatiye navkirin, e bi kurtî behsê Yûnisî û miletê wî bo me diket, demê dibêjit, Felewla kanet qaryetun amenet fenefe'eha îmanuha îlla qewme Yûnus. Lemma amenu keşefna anhum azabel xizyi fil hayatid dunya ve mette'nahum ila hin. Welew şâ'e rabbuke leâmene men fil ardi kulluhum cemî'a. Efe ente tukrihun nase hatta yekûnu mu'minîn? Yanî nîne xelkê cihekî bawerî îna bit, demê wan ezab dîtî û hingî baweriya wan mifa gihand bitê, miletê Yûnusî têne bit, Demê wan zanî ezab dê bi ser wan de êt, wan ji dil tobe kir. Vê ca demê rastiya toba wan aşkera bûy, Xwedê ezaba şermizariyê e ji ser wan rakir, piştî ku nêzîk bûy e bi ser wan de bêt. Û wî ew ete dinyayê de hêlan da ew xweşiyê heta mirinê bi xwe biben. Û eger Xwedayê te ey pêxember viyaba ku xelk hemî baweriyê bînin, Hemî pêk ve da baweriyê e bi wê înin ya tu pê hatî. Belê wî hîkmetekit wê çendê de heye. Lew yê wî bivêt ew berê wî tidete hîdayetê û yê wî bivêt ew wî ji rêka rast berze diket, heldîf hîkmeta xwe û di şiyana te de nîne ku tu kutekiyê li mirova bikey heta ew baweriyê bînin. Di van her du ayeta de Quranê xasiyeteka miletê Yûnisî berçav kir, Çi miletê ti dî ti dîroka pêxembera de pişikdariya wan tê de nekiriye. Cara sêyê behsê Yûnisî di Quranê de hatî e di sûreta Es-Saffat de ye. Demê Quranê kerem kirî û gotî, Wa inne Yûnuse le minel murselîn îz ebeqe ilel fulkil meşhûn fesaheme fekane minel mudhadîn felteqemehul hûtu wehuwe mulîm. Felewla ennehu kane minel musebbihîn lelebise fî batnihi îlâ yewmi yub'esûn fenebeznâhu bil'arâi ve huve seqîm ve enbetnâ aleyhi şecereten min yeqtîn ve erselnâhu îlâ mi'eti elfin ew yezîdûn feâmenû femette'nâhum îlâ hîn. Yanî hindî benî me Yûnuse me hilbijartibû û kiribû ji pêxembera. Demê bêyî fermana Xwedayê xwe ew ji bajêrê xwe revî. Û li gem yeka ji barî de girtî û tijî mirov siyar bûy. Û pêlêt mezin dûr li wan girtin. Vêca siyarê di gemiyê pişik havit da barê gemiyê sivik bikin ji tirsê di niqûbûna wê de. Îna Yûnis ji wan bû yê di pişik keftiye ser û ew di deryayê de hate havêtin û nehingî ew da îra. Û Yûnisî ew tişt kiribû yê lome ser lê bête kirin. Vêca eger ji ber wî îbadetî û karê çak neba yê wî berî bikefte di zikê nehingî de kirî û ku wî demê di zikê nehingî de tesbîha Xwedê dikir û digot, La îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu minez-zalimîn, ew her da di zikê nehingî de mînit û ew da bite gora wî heta roja qiyametê. Û me ew ji zikê nehingî îna der û havête erdekê vala ji avahî û dar û barî û ew yê leşnisax bû. Û me dareka kulindî li hindafî şîn kir da sîberê li wî biket û da ew mifayî bi xwe jê bibînit. Û me ew bo sedhezara ji miletê wî yan pitira hinart, îna wan bawerî pê îna, vêca me heta roja mirina wan hatî ew hêla netxweşiya da. Di Sûreta El-Enbiya jî de her îşaret bo vê serhatiyê tê dan, وَذَا النُّونِ إِذ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَىٰ فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَٰلِكَ نُنجِي الْمُؤْمِنِينَ. یەعنی تو بەحسی سەرهاتیە خودانێ نەهنگی بکە، خودێ ئەو بۆ ملەتێ وی هنارتبوو، ڤێ جەوی گازیە خو گەهاندە وان، بەلێ وان باوەری پێ نەئینا. ئینا وی ژڤانە پ عەزابێ دا وان، بەلێ ئەو ال خو نەزڤرین. وی سەبر ال سەر وان نەکێشا وەکی خودێ فەرمان لێ کری و ئەو پ عێجزی ڤە شناف وان دەرکەفت و سنگێ ویش نەگوهداریە وان یێ تەنگ بوو. و وی هزر کر کو خودێ ال وی ناگرت و ل سەر ناکەتە بەڕتەنگی ئەژ بەر ڤی کارێ وی کری. ئینا خودێ ب گرتنێ و بەڕتەنگیەکا دژوار بەڵا ئینا سەری و د دەریایێ دا نەهنگی ئەو دا عیرا. ڤێجا وی ئە د تارییا شەڤێ و دەریایێ و زکێ نەهنگی دا ئە ب تۆبە کرن ڤە گازی خودایێ خو کر و ئیعتیرافە ب زۆردارییا خو کر کو وی سەبر ل سەر ملەتێ خو نەکێشای و گوت، ژ تە پێڤەتر چ خودایێت حەق نینن، پاکی بۆ تە بت. هندî ez bûm, ez ji zordara bûm. Îna em di bersiva duaya wî hatîn û me ew ji vê nexweşiya dijwar rizgar kir û bi vî rengî em Xudan bawerêt rastgo rizgar dikeyn. Di Sûreta En-Nîsa jî de navê Yûnisî di nav wan pêxembera de hatiye yê ku Xwedê wehî bo hinartî, ayet dibêjit, Înna ewheyna îleyk kema ewheyna îlâ Nûhin wen-nebiyyîne min ba'dih we ewheyna îlâ Îbrahîme we Îsmaîle we Îshaqe we Ye'qûb wel-esbat we Îsa we Eyyûbe we Yûnuse we Harûne we Suleyman we ateyna Dawûde Zebûra. Û cara dîmahiyê behsê vî pêxemberê Xudan qeder di Quranê de hatiye kirin, ew e ya di sûreta El-En'am de hatî. Xudayê mezin dibêjit, We Îsmaîle we Lyese'e we Yûnuse we Lûta we kullen feddalna alel-alemîn we min âbâihim we zurriyâtihim we îxwânihim wectebeynâhum we hedeynâhum îlâ sirâtin mustaqîm. Piştî berçavkirina van ayetê di Quranê yê ku behsê Yûnis pêxemberî tê de hatî, pisyarekê tête kirin, ew jî ev e ye, Erê Yûnis kî bû? Guhdarê têja aşkera ye ku Yûnis êk ji wan pêxemberê di Xudan qedir bû, yê di Xwedê bo miletê di wan hinartîn da berê wan bidene dînê Xwedê yê durist. Û herçende Quranê hindek layê di kurt bi tinê ji serhatiya vî pêxemberî bo me veguhastîne, belê demê mirov van ayeta digel wan hedîsê durist yê di behsê vî pêxemberî tê de hatî didete ber êk, mirov tişêt dîmenekê pêkhatî li ber çav bidanit. Yekemîn pisyar tête hilêxistin demê mirov behsê serhatiya Yûnisî diketin ev e ye, erê Yûnis kî bû û li çi dem jiyaye? Bi rastî ne Quranê û ne hedîsê tu durist çu bersivêt aşkera li ser vê pisyarê nedayne. Bi tenê di hedîseka durist de ya Buxarî û Muslim vediguhêzin hatiye ku navê vî pêxemberî Yûnis e û navê babê wî Metta ye. Her wisa Ibn Îshaq e di serhatiya çûna pêxemberî de silav lê bin bo Taîfê ji pêxemberî silav lê bin vediguhêzit ku Yûnis xelkê bajêrê Nînewayê bû, ew ê niket bêjinê Mîsil. Li dûrdemê Yûnis tê de hatiye hinartin çi deqêt şer'î di dest me de nînin û hejiye bêjîn e di Tewrata nike de pertûkeka taybet bi navê Yûnanê kurê Emtayî heye û ji serhatiya vê pertûkê aşkera dibit ku ev Yûnane her Yûnis e û Tewrat aşkeratiyetin ku Yûnan êkê ji pêxemberêt Îsraîliya bû, Xwedê bo xelkê Nînewayê hinartibû. Wekî me gotî Yûnis êkê ji wan pêxembera bû yêt Xwedê wehî bo hinartî û ferman lê kirî ku berê miletê xwe yê kafir bidete baweriya bi Xwedê. Û digel ku Quran îşaretê didete hejmara miletê Yûnisî ya boş, demê dibêjit we erselnahu îla mî'etî elfîn ew yezîdûn, yanî me ew bo sed hezara yan pitir hinartibû. Ev ayete aşkera naket kanê ew milet li kî ve bû û kengî jiyaye. Belê wekî me gotî di wê hedîsê de eva Ibn Îshaq vediguhêzitin hatiye ku miletê Yûnisî li bajêrekî bû di gotinê Nînewa ku dikevte bakurê Îraqa nike. Û Tewrat vê boçûnê rast dibînit, bi tenê tiştekê cuda heye. Quran û hedîs aşkera dikin ku Yûnis êk ji kurêt wî miletî bû yê ew bo hatiye hinartin. Û sifir Yûnan ji Ehd el Qedîm aşkera diket ku Yûnan mirovekî Îsraîlî bû, Xwedê bo xelkê Nînewayê yê ti ne Îsraîlî hinartibû. Piştî vê sînahiyê li ser kesîniya Yûnisî û miletê wî, kerem kenda berê xwe bideynê kanê serhatiya wî digel vî miletî çi bû. Guhdarê têja. Serhatiya Yûnisî û miletê wî jî berpereke ji berperêt gazîkirina bo dînê Xwedê di dîroka mirovîniyê de. Berperekê xwedan tamek û derseka taybet. Berî her tiştekî hindê digehînit ku de'we ku gazîkirina bo rêka Xwedê ye, karekê mezin e û her karekê mezin bit qurbaniyet mezin jî bo divên. Mirovê karê wî rênîşadana xelkî bit, edvit sebreka mezin li ser xirabiya wan bikêşit û hizra hindê biket ku nefsa mirovî ya tijî badekêt aloz e û gelek hej hevrikî û rikdariyê diket. Miletê Yûnisî yekî ji wan mileta bû yê ji ronahiya tewhîdê dîr keftîn û toşî reşedavêt şirkê û xwedênenyasiyê bûyn. Îna qedera Xwedê wisa viya, Xwedênasekî ji wan bi xwe bi hilbijêrit û bi peyama xwe bi wan e bihinêrit û ev Xwedênase Yûnisê kurê Mettayî bû. Yûnisî bi wehya Xwedê berê miletê xwe da tewhîdê û wekî her pêxemberekê berî xwe û piştî xwe jî, wî miletê xwe ji bêemriya Xwedê tirsand û gef bi ezabeka dijwar li wan kir. Belê wekî her car, miletê wî ew direwîn derêxist û gotê, Xwedê tu bo me nehinartî, çunkî tu jî wekî me mirov î û em guhdariya te nakeyn. Quran bo me aşkera naket kanê Yûnis çend sala ma di nav miletê xwe de. Belê ji siyaqê serhatiya wî digel wan aşkera dibit ku ew demekê dirêj di nav wan de maye. Demekê hindê dirêj ku sebra wî tê de xilas bûy û qenaet bo wî çêbibit ku hinde êdî kes ji miletê wî baweriyê naînit, vêca hizir biken ew dem dê çend bit û çend yê dirêj bit. Ji ber serreqiya wan sebra Yûnisî nema û ew gehişte wê bawerê ku hinde êdî çi xêr di serê miletê wî nîne. Lew Yûnisî bendikit navbera xwe wan de birî û gote wan, Ey miletê min, ya li ser min xilas. Min gaziya xwe gihande hewe û rêka rast nîşa hewe da. Belê hewe heqî nevêt. Vêca li hîviyê bin heta sê rojê dî ezaba Xwedê dê bi ser hewe de êt. Miletê Yûnisî gote yê ku do berê xwe bidene Yûnisî. Eger ew di van her sê roja de ji bajêrî derkeft, me'na wê rast e ezab dê bi ser me de êt, divêt em guhdariya wî bikeyn. Ji xwe eger ew ma di bajêrî de, me'na ew ji xwe we dibêjit. Berî em berdewamiyê digel Yûnisî û serhatiya wî bideyn, li vêrê rawistiyaneka kurt dê me hebit. Di ayeta 48 ê de ji sûreta El-Qelem, ew sûreta li Mekehê hatiye xwarê, Xwedayê mezin dibêjite pêxemberê xwe, Fasbir li hukmi rabbike ve la tekun ke sahibil huti iz nada ve huve mekzûm. Yanî ey pêxember, tu sebrê li ser emrê Xwedayê xwe bikêşe û tu wekî Xwedanê nehingî ku Yûnis e, neke. Ewî çi kiribû? Tefsîrzan dibêjin, demê bêhna Yûnisî teng bûy, wî hind sebir nekêşa heta Xwedê emrekî lê biket û wî hizir kir ji ber mana miletê wî li ser kufrê û hevrikiya wan ya dijwar digel pêxemberê Xwedê, ew hêjayî ezabê bûn wekî wan miletê ti berî wan, ew ê ji ber kufra wan Xwedê ezab dayn û tê birîn. Û vê îctîhada wî berê wî da hindê ew ji vanî bi ezabê bidete miletê xwe bêyî ku Xwedê vî emrî lê biket. Lez kir îna Xwedê viya dersekê nîşa wî bidet û di rêka wî re nîşa pêxemberê piştî wî jî bidet, da sebrê li ser hukmê Xwedê bikêşin û lezê il çinîna berhemî neken. Ev dersa he çi bû û çawa Xwedê nîşa wî da û timamiya serhatiya Yûnisî silav lê bin, em dê hêlîn bo xeleka bê tij vê zincîra he. Vêca heta em û hîn carek xwe dîtgehîne yek, bimînin li jêr çavdêriya Xwedayê mezin û bi xatira hev.